Xwedê Dogan ew pednê xwe DAIŞ a û Ebî Xwedê em şermezar dikin ew ne heqûqil însan ew dewla edmaniya salê berî çend sala divê ser me bimeşînê û ay bi Xwedê em xelkê Şingal em ji bîra nakin. Em bi wan re ne, bi Rojava re ne heta dilopê xwîna me heye. Em ji bîra nakin qenciya awan heta em saxin. Şehîdê di ber me de dan û û hecê ji bîr kir ne însan e. Lazim e qencên em ji bîr nakin û xerabî me kir em ji bîr nakin. Qencî me kirine heta dilopa xwîna me bi Xwedê em qenciya wan ji bîra nakin. Evî Xwedê evî Xwedê ev ne eqliyata zanê dijminê eqliyata ye dijminê Xwedê ye kafirikî weka wî nîne. Bi Xwedê me di vî teyare nebûne hema serê me wan ba serê me wan ba ka çi bi serê me wan hat teyare ji me wan re nebûne û û destê me wanî jêk re bû hema me a berî nihal çava re anîbû wextê welatê xal ta me el çava re anîbû heta nihal ser me ta jor. Xwedê heka ev dewlet me vera nebûn û ev ev bêheqî qebûl kirin ebî Xwedê xeteriyê li ser me hemî heye ser Çiyayê Şingalê ser Iraqê ser hemî heye. Bi hiqûqil însan yanî îro Tirkiya ew ehdê Etmanî dibên vegerîn weka ve berî 1400 salî dîsa bên hêrişekê bîn li ser van minteqa wekû xelkê me yî Rojava û wan divê bi KKK Sûriya û safî kir bi keva Iraqê jî de lên bernamecê wî de Kerkûk e, Mûsil e, Şingal e ne ew tinê ye. Yanî xerîta dewleta Etmanî divê bi cîh bîne. Va em li wê baweriyê de yîne ev jî Yanî înşeallah min ji wê bahrê dê ne Erdogan bike xefkê de û nîzîngtir yanî hene qerara derkevin ba Mutehîde û Îtîhad Ewropî û hemûka yanî îstîdaayê sefîrê wan jî kirin û vî tiştî ney radîne. Hinek tîfaqatên nê wan de hebûn ew tîfaqatê wan jî teqrîben hidûdê 10 kîlometre heta 20 kîlometre dabûnê tê wekû minteqeyekê vekin rasta Til Ebyed û Ras El Eynî. Bes ba îro seranser heval rabûne ser xwe nîzînga hidûdê 600 kîlometrî niho şerê wan dikin. Û ew zanin û dinya û alemê hemûkê zanin û hemû qeay nebîn û Tirkiya û Erdogan xetaeke mezin kiriye. Yanî ev hêriş aniye ser vî xelkî û karîteke însanî ye. Ew wî jî hedefeke wî ye. Ew DAIŞ'ê teqrîben bi hezara niho li sicûnê holê û wan mixeyemata de ne û wan divê wan DAIŞ'a xelas bikin dîsa bikêne ser alemê û karîtê însanî û îbadê cemaî ji xelkê re bîn.